Pêşhata herî nû jî ev e ku berbijêrê Serokomarî û Serokê Giştî yê Partiya Memleketê Muharrem Înce xwe ji berbijêriya Serokomariya Tirkiyê vekişand. Berbijêrê Serokomariyê Muharrem Înce li gel rêveberên partiya xwe civiyabû û di wê civînê de Piraniya rêveberan biryara vekişînê ji berbijêriyê dabû. Muharrem Înce di daxuyaniyekê de ragihand ku ew ji berbijêriya serokomariyê vedikişe. Înce dibêje, zêdetirî 40 salan ew xizmeta siyasetê dike, tişta ku wî di van 45 rojên dawiyê de dîtiye, di wan 45 salên dawiyê de nedîtiye. Belge, dekomênt, vîdeoyên sexte ji malpereke porno ya Îsraîlî werdigirin û wêneya wî lê didin. Endamên FETO dibêje vî yekê dikin ku mebesta wî cemaeta Fethullah Gulen e. Înce gotiye, ne polîs ne dozger li ser vê yekê lêkolînê nakin. Tu rojnamevanek jî nanivîse. Kesên ku dinivîsin jî weke ku xizmetê li endamên FETO re bike dinivîsin. Hera dibêje, Nepaniya taybet ya jiyanê, ev ne jiyana taybet e lê bêbextî ye. Dewleta Komara Tirkiyê îtibara wî neparastiye. Adaylıktan çekiliyorum. Ez ji berbijêriyê vedikişim. Ez vê ji bo welatê xwe dikim. Min ji Tirkiyeyê re bijardeya siyem pêşniyar kir. Min got ne cumhur ne milet, yek rê heye, memleket. Min got ne li rast in, ne li çep, li ser riya Atatürk. Min xwest riyekê vekim, me ev rê bi ser nexist. Bila bihaneyên wan nemînin. Ji ber eger di hilbijartinê de winda bikirana, sibeha roja piştî hilbijartinê dê hemû tawan xistibana stûyê me. Bila bi ti bihaneyên wan nemînin. Ez ji bo Partiya Memleket ji her mal dengekî dixwazim û ji berbijêrtiya Serokkomariyê vedikişim. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum. Hepinize teşekkür.